Mezin û dilovan belê evroke piştî skalayek hatiye tomarkirin şilayê rêveberiya Ewqafa Parêzgeha Duhokê ve ku îxbariyek hatibû dan berî nike şilayê mamostayekî ayînî ve mamosta Mela Luqman Doskî. Et vê skalayê de hatibû diyarkirin ku kesek rabûye bi navê Elîf Mîm Ha. Ev kesê henê postek belave kiribû li sala 2024 li tora Facebookî de. Teb'en di evî postê henê de bi şêweyekî gelekî neciwan axiftinên kirêt hatibûne dan bo ayînê Îslamê û her wisa pêxemberê me silavet Xwedê ser bin. Piştî ev posta hatiye belavkirin helbet ev tometbarê henê ji derveyî welatî bû. Piştî zivrîna wî bo Herêma Kurdistanê beriya sê meha em bijîn li hudûdê an ku li sinorê hate desteserkirin û ev rûke dadgeha ketinê li serokatiya dadgeha têhelçûna navçeya Duhokê dadgeha evî kesê henê hate kirin li goreyî benda 372 şiyasa sizadanên Iraqî ya jimara 111 ya sala 69ê helbet bo dadgehê diyar bû di xîlalê em bêjîn dadgehkirinê de û bo dadgehê aşkera bû ku fi'len ev kesê henê ev tawanbarê henê ev poste henê belave kirî û yê rabûyî evê kiryare henê ji ber wê yekê piştî qenaet bo dadgehê çêbûyî ku ew belgên berdestî em bêjîn kafî ne bû hindê ev kesê hebe hête îdanekirin ev rû dadgehê biryar li ser çarenivîsê wî da û bi êk sal zîndanîkirin hate zîndankirin. Teb'en ev dadgeh henê bi şêweyekî aşkera bû di nava dadgeha Duhokê de hatiye kirin. Nûke de girtiye? Belê. Nûke hatiye berî sê meha hatibû girtin. Bes piştî dadgeha wî evgeh hatiye kirin, careka dî hate veguhastin bo em bijîn birina mawê xwe yê zîndanê. Cenabê parêzerî demeke sif katî kirin bi xelkî, bi ayîna di nav civakî de di sosyal medyayê bo we diyar de. Rêkar çi ne? Xelk çawa xwe parêz? Hema dem de çawa bişêt Mafê xwe berze neke ji rûyê yasayê ve. Belê. Pirsiyareka ciwan e helbet yasaya sizanan di Iraqî di madê 372 de aşkera behs li hindê diketin ku ne bes bo ayînê Îslamê bo hemî edyana bo hemî diyana çi ayînê em bijîn yê Mesîhî bît yanî Êzîdî her diyaneteka bît her taîfeka hebîtin her bîr û boçûneka ayînî bîtin ku taîfek em bijîn rêzê lê bigirîtin û yasayê Em bêjîn hêlên Soryet bo danan ku nabîtî bi hîç rengekî ne em bêjîn sifkatî kirin pê bihête kirin ne axiftinê ne ciwan ser bihêne gotin ji ber wê yekê her kesekê em bêjîn hizir li hindê kir bîtin ku dê bi şikandina ayînekî an bi şikandina miqedesatekî postekî belav veketin em bêjîn çi cara destên em bêjîn dadgehê û sizadanê xilas nebûye. Wekî em hemî jî zanîn ev e çendîn keysên bi evî şêweyê li dadgeha me hatine birêvebirin û ev kesên evan em bêjin tometa dikin û van axiftina dibêjin têne ezîndankirin û em ê sizayê xwe werdigirin. Ji ber wê yekê em em baş dibînin ku pitir xelk ya hişyar bît, pitir ya agehdar bîtin. Ev sizayê henê ne bo wî kesî bi tenê ev ê behs li ayînê îslamê dikir. Bo her ayînekî dî bîtin sifkatî behs lê bête kirin, sizayê bo hatiye danan. Zor spas bi hawê jî.